Êvar baş, dem baş ji her kesî re hûn tev bi xêr hatin hêvîdarim hûn baş in. Îro jî weşaneke têr û tijî em ê bikin bi hev re. Mîvanê me heye, mijarên cuda hene. Mesûd Barzanî, Serokê PDK'ê li Bexdayê bû, çend roje hevdîtinan pêk tîne bi gelek aliyan re. Ka em binêrin di pişt perdeyê yê vê hevdîtinan de çi hene? Em zanin dagirkeriya dewleta Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê heye. Ka di nava axaftinên Mesûd Barzanî de, yanî di nava hevdîtinên Mesûd Barzanî de Ev dagirkerî çiqas cih digire, bi kîjan aliyê xwe cih digire? Hilbijartinên parlamentoyê yên li Başûrê Kurdistanê di rojeva Mesûd Barzanî de bû ka bi rayedarên Iraqê re çawa nîqaş kiriye, li benda çi ye? Em ê vê yekê jî bi mîvanê xwe re nîqaş bikin. Şîrovegerê siyasî Hîva Xoşnav wê bi me re be, rojnameger e. Her wiha em ê pizîşkiyan bidin naskirin. Serokê nû yê Îranê ka kî ye? Navê wî hinek balkêş e. Pizîşk di kurdî de tê mana doktor ne, ji malbata doktor e. Em ê ji mîvanê xwe bipirsin. Li Mahabadê bawer dikim hatiye dinyayê li wê derê mezin bûye. Yanî çanda kult û Kurd û Kurdistanê baş dizane. Ama tabî ji bo me Kurdan tiştekî ecêb e ku serokê dewletekî dagirker, serdest hem kurdî biaxife û hem jî behsa Kurd û Kurdistanê bike. Mesela got bijî Kurdistan, bijî Îran. Ev tê çi watê? Yanî fayda serokê nû yê Îranê ji me Kurda re heye yan tune? Vê yekê jî em ji mîvanê xwe bipirsin. Hîwa Xoşnav merheba tu bi xêr hatî. Ser çavan gelek spas silav ji ji we re ji temaşevanên we re. Hîva li gorî sîstema bernameya me ku em her êvar çêdikin bi qasî 10-15 deqe nûçe ez pêşkêş dikim ama îro ez ê nûçeya kin bigirim û piştre têm cem te em van nûçeya bi hev re şîrove dikin. Baş e? Bi destûra te ez te bigirim jêr ez nûçeyê xwe pêşkêş kim paşê em li vê derê ne. Li gorî nûçeya Rojnewsê di çarçoveya planên dagirkirinê de doh bi şev artêşa Tirk gundê Guherzê yê girêdayî navçeya Amediyê ya Dohokê topbaran kir. Ji ber êrişê gelek xaniyên welatiyan xirab bûne, her wiha wesayîtekê welatiyan jî zirar dît. Li gorî dîmen û wêneyên ku hatiye weşandin, zirarekê mezin gihîştiye xaniyên welatiyan, derî û pencerê jî hatine şikênandin, zarok ji ber tirsê nikarin razên. Em cih bidin nûçeyek di derbarê hevdîtina Barzanî ya li Bexdayê de û ev jî min şîroveyek Atakan Ararat hilbijart. Atakan Ararat weke rojnamevanekî di ajansa ANF bû bawer dikim e di wê derê de hatiye weşandin. Min qismê ku we eleqeder dike yan jî min eleqeder dike min hinek derxist pêş ez bi we re parve bikim eger hevalê me Hîwa Godarî bike Ka tevlî van şîroveyan dibe nabe ez nizanim. Lê belê elbet şîroveyên Hîva jî wekî belkî cuda bin. Barzanî li Bexdayê ji kê re çi got? Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî çû Bexdayê. PDK ji bo ku desthilatdariyê di destê xwe de bigire hewl dide têkiliyên xwe yên li gel hikûmeta navendî ya Iraqê baştir bike. Barzanî bi balyozê Tirkiyê yê Iraqê Anil Bora Înan re hevdîtin pêk anî. Serokwezîrê Iraqê Sûdanî Nûrî Malîkî re bi derdorên Şiî û Sunnî re hevdîtinên cuda pêk anîn. Di van hevdîtinan de mijarên weke operasyona dagirkeriyê ya nû ya dewleta Tirkiyê, hilbijartinên Başûrê Kurdistanê hatine gotûbêjkirin. Barzanî ji hemû aliyên Iraqê daxwaz kiriye ku hilbijartinên parlamentoyê dîsa werin taloqkirin, yanê di sala 2025 an de werin kirin. Sebeb çi ye? Ev daxwaza dewleta Tirkiyê ye. Enqerê ji PDK'ê re gotiye, dibe ku vê havînê dema ku me ji bo operasyonê diyar kiriye dirêjtir bibe. Eger hûn li gorî van şert û mercan bikevin hilbijartinan, hûn ê di van hilbijartinan de têk biçin yan jî zeîf bikevin. Eger hûn di hilbijartinên herêma xwe de. Wextekî li gorî xwe guncaw diyar bikin, yanê li gel hilbijartinên giştî yên Iraqê eger hûn çê bikin ji bo we wê baştir bibe, ev pêşniyaza dewleta Tirkiye li PDK'ê kiriye. Ka min nêrin rola Bexdayê di mijara îlhaqkirinê ya dewleta Tirkiyê de çi ye? Dewleta Tirk dixwaze Başûrê Kurdistanê dagir bike, ev têr nake, dixwaze îlhaq bike. Yanî weke Efrînê, Serêkaniyê tevlî axa xwe bike yan jî weke Hatay, Îskenderûn. Ev ji bo Kurdan çiqas zirar e, çi zirar dide miletê Kurd û rola PDK'ê, rola Iraqê di vê yekê de çi ye? Li gel hêzên siyasî yên herêmê bêdengmayîna hikûmeta navendê ya Iraqê ya bi ji bo bicihbûna dewleta Tirkiyeyê ya li herêmê careke din bal kişand ser tekîliyên dewleta Tirk û Bexdayê ku weke tekîliyên veşartî xuya dikin. Her çend hin saziyên fermî yên Iraqê dibêjin ew kiryarên dawî yên dewleta Tirkiyê qebûl nakin jî, rastiya li qadê rewşê berovajî nîşan dide. Li hevkirinên di navber Enqere û Bexda yên di bin navê ewlehiyê de. Rê dide dewleta Tirk ku baregehên leşkerê yên nû ava bike li Başûrê Kurdistanê. Biryara avakirina 27 qereqolên nû hatine girtin li ser sînorê Tirkiyê, Hewlêr û Duhokê li wan hereman. Ev çi nîşan dide? Ev nîşan dide ku Bexda jî di polîtîkayên dagirkirina herêmê de xwedî rol e. Nuqteyên kontrolkirinê yên ku artêşa Tirk li Kanîmasî li Bamernê a bajarokên Duhokê danîne îşaretê vê yekê ne. Her wiha li herêmên Bala, Berwariyê bi qasî 300 endamên berê yên DAIŞ'ê hatine bicihkirin. Ev kes ji Sûriyê anîne di nava artêşa xwe de bicih kirine bi cerdevanên Kurd ên Bakurê Kurdistanê re li wê derê hewl didin li hember hêzên gerîla bidin şerkirin. Em didomînin. Hêzên navnetewî ka helwesta wan çi ye? Yanê hêzên hevpeymanî yên di tekoşîna li dijî DAIŞ'ê de hem li cem pêşmerge cih girtibûn hem li cem Qesedê yanê bi Kurdan re di nava tifaqê de bûn ka ew dagirkeriya dewleta Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê çawa dibînin? Bêdengbûna Netewên Yekbûyî, bêdengbûna Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yeketiya Ewropayê ya li hember kiryarên leşkerî yên artêşa Tirk yên li herêmê nîşan dide ku hêzên navnetewî ji rewşê agahdar in. Hema bibêje bi destê Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê baregeheke NATOyê tê avakirin û pir eşkere ye ku heta Amerîka û Îngilîstan a ku li Iraqê xwedî hêzeke polîtîk in ji hemû geşedanan, bûyeran haya wan jê heye. Em derbasî mijarekê din bibin, biçin Bakurê Kurdistanê li Wanê û li hin şaredariyên din bi hezaran kes serî li qursên şaredariyan didin, çi têne dayîn, kîjan cure qurs in ev li şaredariyan? Li Wanê şaredariya mezin ya şaredariyên navçeyan ji bo zarokan qursên werzişê yên sporê, çand û hunerê vekirin. Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê, Şaredariya Îpek Yolu, Şaredariya Tûşbayê ji bo zarokan qursên havînê yên bêheq yanî ên beleş ên werzişê, çand û hunerê vekirin. Şaredariya Bajarê Mezin li navbend û çandê Amûdayê tevî perwerdeyên konservatuarê hewl dide qabiliyeta zarokan ya di warê muzîkê û hunerê de bide der yanê bide nîşandan. Bi giştî 1754 zarok li kargeha muzîk û hunerê ya Şaredariya Mezin a Wanê qeyda xwe çêkirine. Ev hejmarekî gelekî baş e ji bo havînê. Li dibistanê havînê 1370 zarok qeyda xwe çêkirine. Pîroz be, ser xêrê be, gelekî baş e. Piştî ku qayûm çûn ji van bajaran, êdî fealiyetên ji bo çand û kultura kurdî ketine dewrê. Em derbasî Îranê dibin, ez mîvanê xwe nadim sekinandin. Li Îranê endamên tekane ê reformîst, em vê gotina reformîst jî em ê hinekî şîrove bikin, ka di kîjan mijaran de reform dixwaze, yanê ji nû ve çêkirina hin tiştan, guherîn. Parlamenter û Wezîrê Tenduristiyê yê berê Mesûd Pezeşkiyan di tûra duyemîn ya hilbijartina serdema çardemîn de bi ser ket hem jî bi 53.7% dengan stand û bû nehemîn Serokkomarê Îranê. Berdevkê Wezareta Karê Hundir Muhsîn Îslamî di navenda hilbijartinê ya li avahiya wezaretê de daxuyaniyek da çapemeniyê. Anî ziman ku di tûra duyemîn ya hilbijartinan de karûbarên jimartina dengan êdî temam bûye, her tişt zelal e. Îslamî da zanîn ku di tevahiya welêt de 59 sandoq hatine dayînîn, 30 milyon hilbijêran dengê xwe bi kar anîne, Pezeşkiyan jî 16 milyon û 384 hezar deng stendine. Li gorî van daneyan rêjeya dengan a Pezeşkiyan bû 53.7%. Bawermend Îslamî Saîd Celîlî ew jî aliyekî wî Kurd e wisa dibêjin. Wî jî 13 milyon û 538 hezar deng girtine. Li gorî wan daneyan jî rêjeya dengê wî ê Celîlî dibe 44.4%. Tevlîbûna torê ya duyemîn ya hilbijartinên serokkomariyê jî 50% ye yanî 49.8. Yani nîvê milletê Îranê tevlî hilbijartina nebûne. Na em vedigerin cem mîvanê xwe. Nûçeyê min ê îro ew qasin ez naxwazim zêde dirêj bikim. Hîva merheba tu dîsa tu bi xêr hatî. Xêrandar be. Na em bi kîja mijarê dest pê bikin? Tu bixwazî em dikarin behsa Pizîşkiyan serokê nû yê Îranê bikin yan jî em behsa Barzanî bikin hevdîtinên wî yên li Bexdayê. Tu kîjan mijarê tercîh dikî kerem ke? Wala ew tercîhî îyawê ye keko hûn kîjanê bixwazin ez dikarim ew bikim. Baş e, em pêşî biçin Îranê, ev Pizîşkiyan kî ye, çawa bû serokkomar? Yanê li Îranê dema ku mirov dikare bibe namzet, şert û şurtê wî çi ne? Yanê ev kes kurmanciyekî pir xweş diaxife, bi zaravayê Soranî diaxife, li Mahabadê hatiye dunê, li wê derê eleqa vî kesî bi Kurdan heye gelo? Yanî eleqa wî bi Kurdan re heye di warê kulturî de wek we anî ser ziman Kurdiyekî pir xweş dizanî cilê Kurdî li xwe dika li hinek munasebetan de û tekiliyan wî bi Kurdên nêzî rijêmê gelekî xweş in, bêguman tekîliyekî wî bi wî rengî heye. Mesûd Pizîşkiyan li sala 1954ê hatiye dinyayê, destpêkê siyasetvan û çalakxwazekî Êranî bû û niha serokkomar e. Hîva mirovekî dîndar e, muheqeq dîndar e ne wisa? Ê bêguman dîndar be dîndar nebe yanî min li metînga wî nerî ji bo hilbijartinê hemî îslam û wehdet têda bû yanî li şertên Îranê de gava ku tu namzed bî ji bo serokkomariyê dive ku dîn her têda bike heger ku tu reformxwaz be jî yanî. Mesela navê xwe kiriye reformîst yanê reformxwaz. Gelo çi guherînan dixwaze çê bike di Cumhuriyeta Îslamî ya Îranê de? Yanî reformxwaz guhertinekî ku çê bikin li gorî qenaetê min nîne. Me dît reformxwaz xiyanet li reforma rasteqîne û daxwaziya reformîstên Îranê kirine 20 sal e. Li gorî min gotinekî farisan heye. Heger ku em nekarin Dijminê xwe bi xencer bikujin, em bi şekr û şekravê dikujin. Reform jî reformxwazê Îranê jî di dema Cumhuriya Komara Îslamiye Îranê de bi wî rengî ne. Gava ku dewlet dikewe nava krîzê, ji bo ku krîz pir pir mezin nebe, bi taybetî jî yek di nav xwe de, du li derve de jî gava ku abûriya wan bi taybetî pir tengav dibe û pêwîstiya wan bi wê yekê ye têkiliyên xwe bi welatên rojavayî ji nû ve dîzayn bikin, reformxwazekî tînin ser desthilatdariyê heta ku meselê nerm dikin. Lê guhertinekî cewherî çenabe. Yanî reformxwaztê herî mezin Mihemed Xatimî bû. Xatimî tenê karîbû du sê govarên bi zimanê Kurdî li Herêma Kurdistanê serbest bike tiştekî dinê nehat guhertin. Bawer nakem yanî reform xwaz ew bikin. Ev kes Azerî ye ne wisa? Li gorî ku tê gotin yanî bavê wî 100% Azerî ye, diya wî dibe ku Kurd be, xelkê Mehabadê be. Û mirovên derdorê wî jî min li yek du metîngan dît ku digotin em ne tenê alîgirê wî ne wek siyasî em di heman demê de malbat in, aîle ne, em xizm in û cilê wan kurdî bû û zimanê wan zimanê mûkiryanî sablaxî bû. Yani loma xwe Ma hîwa di van demên dawiyê de gelek hevalên me jî lêkolîner jî di wê îdiayê de ne ku miletê Azerî ne Tirk in. Miletê Rojhilata Navîn in û bi xwe kuzenê Kurdan e. Yani nêzê me ne. Yani dûrî Tirkan e, nêzê me ne. Yani Azerî ne Tirk in. Ama tabii ev ne yani ji bo me em behsa vî camêrî dikin bezeşkiyan. Yani Azerî be Kurd be firq nake. Ya muhîm însanek modern be, hemdem be, bikaribe hin guherînên li gorî rewşa me ya mirovahiya îroyîn pêk bîne û fayda wî ji miletên Îranê re hebe bes e. Baş e, edî em nekevin nava nasnameya wî, nasnama wî jî ji xwe şerm e merov pir behs bike. Yani mirov ji kîjan miletî be, ji kîjan ne wisa pir nexweş e. Yani ferq jî nake, ferq jî nake. Niha rahberê Cumhuriya Îslamî Îran ku her tişt di bin destê wî de ye, kesekî 100% Tirk e. Lê çi fayda wî ji bo dewleta Tirkiye heye heger ku tu meseleya etnîkî bînî pêş da. Kurdek jî be wî rengî ye. Çawa Hakan Fîdan çi qasî faydeya wî ji doza Kurd re heye, kesekî dinê jî be wî rengî ye. Yani ew meseleyên etnîkî meseleyekî ew nîne gerek em wek Tirkan nekin. Tirk jî ew du roja xwe diçirînin ku Tirkek bûye serokkomar. Ê bavê min ew 20 sala ji xwe Tirkek rahberê Komara Îslamiya Îranê. Rahber yanî wekîlê Xwedê. Loma jî gava ku Erdogan birin gotin tu ne li astê rahber day tu nabe li hemberî rahber rûnî. Tu gerek li kelek rahber li ser kursiyekî texte rûnî. Li ser kursiyekî texte dan rûniştandin ji bo ku kesekî ku yanî mîna papayê Vatîkana tiştekî mirov dikarî bi wî rengê ew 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 kes Türk e tu caran nasnameyê xwe Tirkî Baş e Hîwa niha yek ji meseleyên Azerbaycanê dike siyaseta wî li hemberî Tirkiye jî siyaseta Cumhuriye İslamiye lê bi kurtasî ew nirxandin ku Azerî Tirk nîne yanî ez ez pir tevlî van tiştana nabim yanî çawa em qebûl nakin Erdogan got Zaza ne Kurd in yanî ew dixwaz ji Demîrtaş re bêje Silahedîn Demîrtaş ji bo ku Zazaya Zaza ne Kurd in em gerek ew nirxandinên na demokratîk jî ya Tirkan dubare nekin yanî Ezer yek ew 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 dizane ka ew kî ye ew ew Tirk e Kurd e Ereb e ew bi xwe biryar dide. Niha ev camêrê ku hatiye ser kar niha Hîva li Îranê yek meseleyê esasî demokrasî ye. Ev gelo alîgirê demokrasiyê ye yanê mesela daxwazê milet ew ê li ber çavan bigire biryara milet ya di rêvebirinê de û ya duyem jî di vê çarçoveyê de cezayên îdamê. Gelo ev kes li dijî cezayê îdamê ye? Yani îhtîmal heye di demên pêş me de cezayê îdamê ê darvekirinê yani hûn dibêjin sêdarekirin li Îranê bi temamî rabe îhtîmal heye gelo? Na bawer nakim tiştekî wisa çêbibe ji xwe ew reform xwazgava ku ez bi qasî ku ez bi wan re axeftime bi qasî ku ez dibêjim yanî min min gelek caran ew pirs jêkirine ew dibêjin meselê îdamê di destê mehkemê de ye. Mehkemeya Şorişê çi biryar bide ew em nikarin mudaxele bikin. Be wî rengî xwe ji meselê vedişêrin. Reformxwaz jî be wî rengî ne. Demokrasî tiştên wisa jî nînin. Li Îranê niha sê alî hene. Aliyek di nava yanî du alî di nava Cumhuriyê İslamî de ne, du alî jî li derve ne. Du aliyê nav Cumhuriyê İslamî yê muhafazakar û reformxwaz in, hevdu temam dikin. Armanca anîna pêş a muhafazakaran wek min got tengavbûna dewletê ye. Kengî dewlet tengav dibe, meşruiyetê wî namîne, reformxwazekî derdixin pêş, bi wî rengî dixwazin bazarê bi Amerîka û bi Ewropayê re bikin, abûriya xwe hinekî ji krîzê rizgar bikin, dîplomasiya xwe ji krîzê rizgar bikin, hinek jî meşruiyet li nav xwe de qazanc bikin. Li derveyê wane de du xetên din ê hene yanî yek ji wan hê jî nebûye xet yek jî ji wan xet e. Xeta ku xet e ew jî xeta netewperestiya nasyonalîzma kevneşop ya Îranî ye. Yanî ya nasyonalîzma şahnişîn, alîgirên melîk, alîgirên padîşa û heta kurê padîşayê berê niha serokatiye vê dike. Ew xet niha pir pir bihêz e li dervê li dijî Komara Îslamiya Îranê. Xeta wî çi ye? Xeta wî merkezgerayî, merkezî û nasyonalîzmekî muhafazakar lê dewarê civakî de vekiriye. Devakê dewarê civakî de vekiriye. Ferqê xwe tenê ew e. Mixabin di nava wê de de gelek partiyên Kurdên Îranê jî cih digirin. Ji xeynî Hîzbî Demokratî Kurdistan û Komela ê dinê piranî cih digirin. Yanî beşekî komelê jî tê de cih digire. Mixabin li gorî min ew xelet e. Ya dinê jî nasyonalîzmekî nû serî heldide lê ew hê nebî xetekî siyasî rewşenbîr in. Dibêjin Îran şehrî. Îran şehrî li dijî her du nasyonalîzman kar dikin. Heta mirov dikarê bêje gelek ji wan nêzîkî xeta Ocalan in. Yanî dibêjin kesekî wek Ocalan ji me re pêwîst e ku bikare hemî ferq û cudatiyên mezhebî û etnîkî û grûp û berjewendiyan û regezan bîne cem hev li wir de fikrekî modern û pêşketîxwaz derbixe. Lê wek Yani felsefeya netewa demokratîk yani her netew li gorî xwe coğrafyekî bi dest nexe, her netew di çarçoveya fikrek hevbeş de bikaribin bi hev re di nava wê coğrafya de bijîn. Netewa demokratîk. Baş e hîva niha li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê mafên Kurdan ên netewî di kîjan astê de ye? Kurd çiqas dikarin niha fayde bibînin ji mafê xwe yê netewî? Mesela ê me Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê welatên dagirker timî bi Tirkiyê re muqayese dikin. Ji ber vê yekê wextê ku em ji devê serokê Îranê dibihîsin bijî Kurdistan em şoq dibin dibêjin çawa mumkün e. Yani bifikire ku Tayyip Erdogan bêje bijî Kurdistan. Niha. Li Rojhilatê Kurdistanê heqeten mekteb, dibistan, ji dibistana seretayî heta zanîngehê perwerdeya soranî, kurmancî çêdibe, çênabe yan jî kurdbûn qedexe ye. Mesela li Tehranê meriv dikare ji xwe re bêje ez kurd im mafê xwe dixwazim. Yani em ji dûr ve ve dinêrin mîna ku meriv li Tehranê daxwazê xwe bîne ziman hema bend hazir dikin bi suyê me ve dikin me dar ve dikin dîrega ve tiştekî wisa heye yani. Na na kako qet tiştekî wisa nîne yanî li Îranê ji xwe eyaleta Sine eyaleta Azerbaycanê Xerbî heye yanî Mihabat û Bokan û Şino wane û eyaleta Kurdistan heye eyaleta Kurdistan bi navê Kurdistan e û zanîngeh tê de ye zanîngeha Kurdistan jê re dibêjin û li wir edebiyata Kurdî tê xwîndin. Yanî tiştekî bi wî rengî ye û li parlemana Îranê tu kengî bixwazî tu dikarî cilê Kurdî lê xwe bikî. Gelek carina şairan bi Kurdî dibêjin axaftinê wan. Mesela li parlamentoya Îranê wextê ku meriv Kurdî biaxife nabêjin ev zimanek ku nayê naskirin. Na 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 tiştekî wisa zimanê yani ew tişt eyb in li Îranê. Îran di vî warî de ew nîne. Li Îranê de Mamoste tu propagandaya Îranê ji me re nakî ne? Na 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 bêguman ez ê niha bêm ser wê yani Çaktırmadan. Gerek mirov ferq û cudaytiyê bike. Aliyê wî negatîf û aliyê wî pozîtîf ji hevdû baş baş derbixe. Niha wek min got li Îranê de Pirsgirêkekî bê wî rengî nîne ku Kurdan nas neke an jî cografyayekî Kurdistanê nas neke. Wek min got Sine, parêzgeha Sine bi navê Kurdistan e, niha jî bi navê Kurdistan e û zanîngeha Sine jê re dibêjin Zanîngehê Kurdistan. Û wek min got li parlemanê însan dikare cilê Kurdî li xwe bike û gelek carna min dîtine şiir xwîndine li parlemanê de. Heta şiir li ser Qazî Muhammed xwîndine. Hîva ewqas partiyê me yên siyasî hene ji bo Rojhilatê Kurdistanê tê dikoşin daxwaza wan çiqas tê cîh li Îranê? Daxwaziyê wan çima nayê cê ew çîrokekî din e. Heger tu du deqeyan dem bidey min ew pirsyarekî pir pir girîng e. Bi rastî jî em vekin. Niha pişt dema Komara Kurdistanê de tenê Komara Kurdistanê li Mihabatê nebû, Komara Azerbaycan ya Azeriyan jî hebû. Û her du komar heman heman di demekî de hatin hilweşandin. Di wê demê û şûn ve Ezeriyan got, Em ji niha û şûn ve em herêmekî cuda ji xwe re venaqetînin. Em ji Îranê cuda nabin. Em Îraniya eslî ne, Îran ya me ye. Û çûn nav Îranê. Yanî partiyekî nasyonalîst, partiyekî neteweyî çênekirin. Artêşekî neteweyî û pêşmerge û tiştên wisa çênekirin, çûn nav Îranê û heta niha mirov lê dinerê Çi dibe bila bibe mirov dikare wê tesbîtê bike, Azerî nehatin kuştin, Azerî aboriyê wan nehatin wêrankirin, Azerî li nav sîstemê de cê girtin, heta serokê rehberê Cumhuriyê Îslamiyê Îranê mirov dikarê bêje kesekî Azerî ye. Li hemberî wê Kurdan çi kir? Kurd rabûn berdewam kirin li ser narazîbûnên siyasî û eskerî û şer berdewam bû heta ku Hizbê Demokratê Kurdistan heta ku îro jî hat bi taybetî jî heta sala 1991 1991 gava ku Kurdistana Iraqê hat avakirin şertekî Îranê ew bû temam ava bikin lê gerek partiyên Kurdê Îranê marjînal bikin, tasfiye bikin û tasfiye jî kirin. Yanî mirov dikare bi wî rengî bîne ser ziman. Li ser vê bingehê niha Îran pirsgirêka va partiyana wek pirsgirêkekî asayîşî û emnî pir ew dibîne yanî metirsîdar dibîne li gor li wê çarçevê de lê dinerê wana wek terorîst dibîne lê wa yanî hereketekî ku li nava Îranê dabe wek reformxwazên Kurd û yanî muzakereyê bi wan re red nake. Yani tiştekî wisa jî gerek mirov vê cudayê bîne. Ev heqe na heqe nexêr. Na heqe. Yani hîwa elbet tiştên ku niha mafên ku li Rojhilatê Kurdistanê tê pêkanîn têra me Kurdan nake. Yani em jî bi qasî netewa Fars, Pers, em jî bi qasî netewa Tirk û Ereban em jî li Rojhilata Navîn xwedî maf in. Çi îcab dike miletê Kurd mafê xwe bi kar bîne. Ji dewletbûnê bigire heta xweseriyê çi îcab bike miletê Kurd elbet wê li gorî rûmeta xwe biryara xwe bide. Navê dirê hevalekî dibêje bi Tirkî nivîsiye dibêje kesekî li cem me dixebite ji Îranê ye dibê mamosteyekî Fars. Şandine gundê me dibe mesela me red kiriye dewleta Îranê ew mamoste girtiye û mamosteyekî Kurd şandiye gundê me. Yani balkêş e. Siyasetekî wanî wisa heye yanî siyasetekî wanî pir zirav heye Îraniyan siyasetê wan wek ya Tirkan qebe nîne yanî wek min got ew dibêjin em ewêk hemberî xwe bi şekr û şekrawê difetisînin yanî li şûna ku bi agir û bi hesin li te bidin şekir didin te te serxweş dikin te ew dikin yanî tu Kurdbûnê dixwazî kerem ke Ji Nêçîrvan Barzanî re negotin haydê ew jî alaya Kurdistanê. Alaya Kurdistanê li ser milê du pasdaran bû. Tê bîra te sala par bû ez bawerim. Du pasdarê mezin rûnîştine û alaya Kurdistanê li ser milê wan e. Pêşwazî li ber deriyê teyarê balafirxanê li Nêçîrvan Barzanî kirin. Yanî tiştekî wanî û bi wî rengî qebe nîne. Lê Îran siyasetekî wî naheqî ew e. Gava ku tengav dibe, meseleyê Kurd wek meseleyekî asayîş û emnî dibîne. Dewir da jî îdamê pêş dixa, heta dikare li ser zimanê Kurdî ku ew bi xwe maf daye, kesekî bigire, kesekî ew bike. Bêguman ew meseleya Zara Muhammedî wana ez texmîn dikem meseleyekî siyasî bû. Yani Zara Muhammedî ava yekî ji hinek aliyan bikarê tenê têkiliya ziman bû. Lê bi wî rengê. Gelek spas. Ez wisa pir pirsan dikim ji bo em hem dem qezenç bikin hem jî tu zû zû bersiv bidî. Şêr Piling dipirse Pejak û pergalên wî yên siyasî yanê tevger rêxistinên jinan yan jî rêxistinên saziyê ên nêzê PKK niha li Îranê Rojhilatê Kurdistanê di çi rewşê de ne? Pejek gava ku di destpêkê de ava bû, di şertekî cuda de ava bû. Gerek mirov vê rastiyê bibîne. Yanî wê demê rêberê PKK Rêzdar Ocalan hatibû esîrkirin û li nav PKK de hinekî kes cuda bûn û hinek krîz jî hatin meydanê bi nav guhertîn û stratîjiya xwe guhertin û carekî neguhertin du caran guhertin û piştre dîsa vegeriyan ser PKK de şertekî wisa yek. Şerta duwemîn ew bû ku Amerîka hatibû herêmê. Amerîka hatibû Iraqê û Amerîka wê demê hinek aliyên Îranê jî bi taybetî Cinûdullah li Hewramanê kirin hedef. Û de şertekî wisa de PKK PJAK îlan kir. Gava ku PJAK îlan kir êdî demek derbas bû êdir bi taybetî jî kesên li nava Îranê de kesên şahîn mîna Qasim Suleymanî û wana gava ku dîtin PJAK sîleh jî radike êdî mesele bû alozî û şer dest pê kir. Bêguman hinek bi alî hinek hinek alî hebûn bi çavekî siyasî lê dimeyzandin qaşo heger ku PJAK şerê Îranê bike îhtîmala Emrîkî û Rojavayî girîngî zêdetir bidin PKK û bidin PJAKê lê ev wisa wisa derneket û lê tişt PJAK qazancekî pir pir mezin kir. Cara yekemîn bû yanî piştî sala 91ê hêzekî mîna PJAKê li nava Îranê de weqasî kelakên pasdarên girêdayê Qasim Suleymanî bixê erdê û Qasim Suleymanî mecbûr bû bi xwe gundî şandin reca kirin ku cenazeyê wan bidin wana. Ev li nava Rojhelat û heta li nava Îranê diya heta Xurasanê deng veda û gelek însan tevlî PKK û PJAK'ê bûn. Lê gava ku Bihara Erebî hat Sûriyeyê şert û merc hatin guhertin, PKK û Îran pêwîstiya wan bi hev bû da ku saheyek ji wan re vebe û li hevdû kirin. Ew ew îtîfaqa ku kirin pê re dibêjin îtîfaqa girê casûsan. Girê casûsan cardin teslîmî Îranê kirin ku nizêkê Qendîlê ye, tepeyek e û saheya Sûriya ji wan re vebû. Bi wî rengî siyasetek wisa hat avakirin û ji vê şûn ve heta îsal jî mirov dikarê bêje sankî sankî wekî ku bêje PJAK şandibûn tehtîlê. Şandibûn tehtîlê. Kadrê PJAKê li ku ne em nizanin. Piraniya xwe li Sûriya û li Rojava bûn ji xwe. Li meydanê de saheyekî wisa nebû. Lê bandora fikrî berdewam e. Meselen serhildana Jîna Emînî de ji şîara wê bigire jîn jiyan azadî heta yeketiya gelan bi hevrakarkirdinên gelên bindest yanî di wir de cihekî xwe dît. Mixabin nebû xetekî siyasî. Ez naxwazim vê mijarê pir dirêj bikim, dixwazim em biçin Başûrê Kurdistanê û hevdîtinên Barzanî yên li Iraqê lê belê pirsa mîvanek me heye Bedirxan Temel gelo Pezeshkiyan dostê Kurdan e yanê nêrina wî li hemberî Başûrê Kurdistanê çewa ye? Ji te dipirse. Wellahî nêrîna wî hemberî Başûrê Kurdistanê em nizanin nêrîna wî şexsî bi rastî ez bi xwe nizanim lê ew jî kesekî şahîn e. Yani ji bîr mekin li şerê Iraq û Îranê de li pêşiyê bûye û li wir de diktortî kiriye û eskertî jî kiriye. Kesekî wisa bawer nakim siyasetekî wî şexsî hebe. Siyaseta wî siyaseta Cumhuriye Îslamiyê Îranê ye. Yani dibê merov siyaseta dewleta Îranê piştguh neke. Reîsî jî mesela weke kujer dihate zanîn, kujerê 3000 însanan û ê beriya wî jî dîsa di kuştina Kurdan de rol lîstibû. Welhasil ev însanê ku tên hilbijartin ne ji mirovên rêzê ne, mirovên dewletê ne, mirovên dewletê ne. Yani bürokratên berê ê dewletê ne naguherin. Mecbûr in yan jî fikrê wan wisa ye siyaseta dewleta xwe pêk tînin. Baş e Hîva em vê derê min çi digot bi vê wesîlê hemî hevalê me ê Rojhilatê Kurdistanê li me temaşe dikin ji we re silav rêz. Em hêvî dikin ji vir û pê ve hûn zêdetir xwe bigînin weşana me, weşana hevalê me Hîva jî eger hûn bikaribin bişopînin. Em niyeta me ew e em weke rojnamegerên ku bi kurmancî bi soranî weşanê dikin em xwe bigînin her derê Kurdistanê. Eger hûn piştgirî nedin me, eger hûn neyên nebin abone li me temaşe nekin, wê hevalê me yê Tirkî axêv, hevalê me yê Erebî axêv, wê zêdetir xwe bigînin we heyf e, guneh e. Yani mesela me ne tenê axaftina kurmancî ye, mesela me ne tenê ragihandina nûçe yan jî şîrovê ye. Bi vê wesîlê ji bîr nekin, bi hezaran zarok ji me kurdî fêr dibin, dikevin ser çand û kultura kurdî. Edetek çêdibe. Mesele vê derê ragihandina agahiyekî nine, belkî jî naveroka axaftina Barzanî wê her kes eşkere bike. Belkî jî nûçeyekî, nûçeya ku min pêşkêş kir li Wanê her kes ji we re pêşkêş bike. Ama awayê pêşkêşkirinê, axaftina xweş ya kurmancî bixin malê xwe, ji kerema xwe re. Bila hewesiya zarokên me bi kurmancî were. Mesela ez sibê heta êvarê diçim ser wan statîstîkên YouTubeê lê dinêrim ka zarok li me temaşe dikin ya nakin. Ka hêjmara gencên ku li me temaşe dikin çiqas e. Ka jin, hevalê jin ku li me temaşe dikin zêde biye nebiye. Ve ya hemî derdê me ne, derdê hevalê hîwayê jî. Yani em dixwazin genc, zarok li me temaşe bikin. Hûn jî bibin navgîn, hûn jî zorê li wan bikin ku li me temaşe bikin. Ma dünya xira dibe, hevalê me Rojhilatê Kurdistanê, ê Başûr, ê Rojava hemî li me temaşe bikin. Ya beleş e, beleş. Ya hinek piştgirî bidin rojnamevanê xwe ji kerema xwe re. Hakikaten viya ne wisa hîva. Bêguman 100% tevlî dibim. Bêguman. Baş e. Peki de nerîna xwe got dewî meselê de dubare nakim. Em derbasî ew ê dibin, derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Hevalê me ê Twitterê li me temaşe dikin, bi destûra we ez tweetê digirim ka ez binêrim. Ji ber ku hîwa ez hem bi rêya Twitterê weşana zindî dikim, hem jî bi rêya Facebookê. Mesela anha derdora 115 însan bi rêya Twitterê li me temaşe dikin. Ez ji we lêborîn dixwazim hevalê me yê Twitterê, hevalê me yê Facebookê. Ez digirim, ez we dawet dikim ser Dem TV YouTube ji vê derê li me temaşe bikin ji kerema xwe re û li qusûrê jî nenêrin. Aha ez ji Facebookê derketim. Ez anha ji Twitterê jî derkevim. Ez zanim aciz rehetiya we xira dikim. Ama pir ne zehmet e ya werin ser YouTubeê. Hevalno. Baş e. Niha em bidomînin li ser YouTubeê. Hevalê Hîwa, niha serokê PDK'ê çû Bexdayê. Pirsa min a yekem. Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî bi kîjan sifatî çû Bexdayê? Li ser navê partiya xwe çû? Li ser navê Herêma Başûrê Kurdistanê çû. Eger li ser herêma li ser navê Herêma Başûrê Kurdistanê çûbe Bexdayê, gelo erka wî heye yanî heqê wî heye li ser Herêma Başûrê Kurdistanê bi rayedarên Iraqê re bide bistîne weke serokê berê ê Başûrê Kurdistanê? Serokê PDK Kak Mesûd gava ku serokê Herêmê Kurdistanê bû, serokê Herêmê Kurdistanê û bi resmî ku niha ne serok e, wê demê jî bi tenê xwe an jî bi kurê xwe, bi birazayê xwe tenê re serdan dikirin. Em ji bîr nekin. Heger ku me pir tengav kiribe, çalakvanên medenî û muxalefetê pir tengav kiribe, wê demê diçûn di nava goran û yeketiyê û zelamekî nizîkî xwe jî bi xwe re dibirin, li ber deriyê datînin heta civînê wan temam dibû. Yanî em niha çi hêvî bikin ku ew bi sîfetekî dinê çûbe, bi sîfeta PDKê çûye, bi sîfeta serok hîzbî çûye, bi maneyekî komîk bi sîfeta serokê malbatekî û eşîretekî çûye ji bo ku ez va partiyane wek nûnerê eşîretan dibînim. Wextê ku çû wê derê hevdîtin pêk anî armanca wî esasî çi bû? Bi kîja armancê çû Bexdayê û çi bi dest xist? Bi gelek armancan çû, armancên yanî piştî Yani gelo hîwa gelo bi xwe hate dawetkirin çû yan bi xwe serî li wan da got ez dixwazim werim we bibîne hin gotinê min hene ji we re? Nizanim yanî nizanim dibe ku hatibe dawetkirin jî dibe ku bi xwe jî xwastibe ez viya vekem lê heger tu du sê deqiyan firset bideyî min em gerek Ez nakevim navberê hîwa li gor dilê xwe biaxife. Baş e ez jî peyamê hevalê xwe dinêrim. Ji bo ku ew mesele bê famkirin paşxanên wî gelekî giring e. Yanî serokê ped Kak Mesûd serokê Herêmê Kurdistanê bû berê de gava ku Iraq hat rizgarkirin qaşo êdî wê demê di navbera PDK û Yekêtiyê re îtîfaqek hebû ji xwe îtîfaqa stratejî pê re digotin lê ew îtîfaqa stratejî rastî tenê îtîfaqek bû ji bo ku xenîme û malê Kurdistanê ji xwe re bi ser hevdû re dabeş bikin post û pere û esker û filan û bêwan bi wî rengî bû û di vê çarçevê de gava ku Saddam hat rûxandin û hikûmeta nû çêbû, komarekî nû çêbû. Li wê derê de êdî îtîfaqek îtî şertê Amerîkiyan ev bû ku her sê alî, her aliyek li postekî wanî giring hebî, serokkomarî, serokê hikûmet, serokê parlemanî. Serokkomarî bûye Kurdan wê demê Kak Mesûd ji Mam Celal re got, Here Bexdayê tu însanekî hêjayî serokatiya hemî gelê Iraqê bikey. Û Mam Celal bi wê rengî şandin Bexdayê û Kurdistan ji mala Barzanî re ma. Lê lê ew neqetiya. Gava ku Mam Celal şandin Bexdayê hê jî kursiya xwe germ nekiribû, li ser rûnenîştibû, êdî wê demê dest bi sloxana Kurdistana serbixwe û cudabûn û tiştên wisa kirin. Yanî dirûşmekî cudaxwazî. Ew di demekî de beriya wê Kak Mesûd bi xwe ji min re digot, Destûra bingehîn ya Iraqê me nivîsandiye. Rastî jî ew nivîsandibû. Destûra bingehîn ya Iraqê Kak Mesûd, Newşîrwan Mistefayê rehmetî, Mam Celalê rehmetî dewrekî wanî serekî tê de hebûye. Û ji min re gotin hê ku deng nedê vê destûrê ji bo ku destûr hat referandumkirin. Destûr li her welatekî dema destpêkê tê nivîsandin referandum çêdibe gel deng dide. Pişt re heke ku destûr bê guhertin parlamento deng dide. Yanî kesên ku zanista siyasî û siyaseta yasayî xwîndibin bi wî rengî ye. Loma destpêkê destûr hat referandumkirin li Kurdistanê 75% xelk dengê xwe dane destûra bingehîn û Mam Celal û Kak Mesûd digotin ê ku dengê xwe nedê vê destûrê xaîn e. Wê demê êdî destûr behsa parastina yekparçebûna Iraqê dike û mafê hemî Kurdan jî tê de ye, be Kerkûk û be hemî tiştî tê de ye. Çiqasî pêk hat pêk nehat ew meseleyekî dinê hemî tê de ne. Mam Celal şandin Bexdayê êdî dirûşm û slogana serxwebûn, Kurdistana serbixwe derxistin pêş. Mam Celal li wir kir nava provokasyonê yek. Pişt re bi Serokwezîrê Iraqê re Malîkî re şerekî pir pir mezin kir. Wê demê Yekêtî û partiyên din ê jî her car digot Kak Mesûd hevalê min î qedepelî. Çima tu bi wekareta Tirkiyeyê şerê Nûrî El Malîkî dikî? Yani Nûrî Malîkî serokwezîrê Iraqê ye, li bin bandora mercea Şîe de ye. Mercea Şîe Sîstanî yek hedîsekî wî heye, ayetekî wî heye. Dibêje ê ku Kurdan bikuje xaîn e, ê ku Kurdan bikuje kafir e. Yani tu tenê wê hedîsê bi kar bînî û tu dikare li Rojhilata Navîn qetliamê Kurdan pêşiyê lê bigirî. Ev Sîstaniye dibêje. Yani Sîstanî însanekî niha jî bi qasî Xumeynî li nava cîhana Şîa bandorê wî ye. Ji Xumeynî jî zêdetir. Ji bo ku rastewrast mudaxileyê siyasetê nake. Desthilatdariyê naxwaze. Însanekî civakî ye. Tenê carekî qerarekî siyasî da gava ku DAIŞ hat. Di gava ku DAIŞ de got Kurd û Sunnî û Ereb û Misilman û Şîe û her kes gerek lê rahêjê sîlahê li hemberî DAIŞ'ê şer bikin. Wê demê gava ku qetliamê Şengalê bû. Li qetliamê Şengalê de pêşmerge reviyan ew camêr bi wî rengî fitwayek da. Û li ser vê bingehê jî Heşdî Şeibî pêk hat. Di şertekî wisa de tu çima şerê Malîkî dikey? Û şerê Malîkî jî piranî li ser petrolê bû, li ser desthilatdariyê bû, bê wî rengê bû. Heta gehişt dereceyekî êdî Mam Celal xwe negirt û nexweş ket. Mam Celal hema nexweş ket û nexweş neket, Newşîrwan Mistefa di holê de ma û dû Newşîrwan Mistefa û bi taybetî serokê parlemanê Doktor Yusuf Muhammed ku hakim e jî û serokê parlemanê bû xwastin yasayek derkeve li parlemanê ku serokê herêmê li nava parlemanê sund bixwe. Gotin ji me re ne xem e kak Mesûd serok dibe yan yekî dinê bile kak Mesûd bimîne ew kesekî şayeste ye ew zarokê Mela Mustafa Barzanî ye lê Usul ew e li parlemanê sûnd bixwe. Kak Mesûd jî digot ez li parlemanê sûnd naxwim. Li ser vê yekê bû şer û PDK çûn serokê parlemanê li Hewlêrê derxistin û derya wî qufil kirin, parleman bê mana kirin. Gava ku ew yek çêbû pişt re şerê DAIŞ'ê û bi ser de hat. Li wir de jî hinek yanî kemasiyên PDK'ê derketin li Şengalê de. Em hê jî fam nakin ew îtîfaq li ser çi bû, çawa pêşmerge vekişiya. Heger her pêşmergeyek yek gule teqandiba, heger her pêşmergeyek hemû pêşmergeyên de deqe şer kiriban, îhtîmal bû me bikarîba 10,000 dinê jî rizgar kiriban. Yani ew Şengalî weqasî zarok li birçan û li tiyê nemirban, weqasî kes neket nebane koyle. Ew jî nekir û piştra ji bo ku vana hemiyan tedawî bike meseleya referandomê derxist pêş. Newşîrwan Mustafa li hemberî wî asteng bû. Rabûn carek. Tu dixwazî em nekevin nava meseleyên berê. Ez dixwazim di van hevdîtinên dawî de Ez ê bêm ser wê, ez ê pêm ser hilbijartin tu hilbijartina jî tevlî wî keş kirime qire. Ew pir giring e, ew pir giring e. Em niha fam bikin meseleya şewitandina dukanan û operasyonên Tirkiye bi vê girêdayî ye. Binere pir pir giring e. Hîva bi destûra te Rizgar Baran wextê ku tu dibêjî weke dîktatorekî mudaxileyê mîvan dikî tu ji min re dibêjî yan giştî dibêjî ez nizanim ama ez vê derê mudaxileyê mîvana nakim mîvan li gor dilê xwe dikarim biaxifim baş e Rizgar Baran. Wekî din jî hîva tu pêşkeshvanî tu dikarî mudaxile bikî. Bedirxan Temel jî rîca ji her kesî dike dibêje ji serokê Kurdan re uslûbekî nerm, uslûbekî rêzdar bikar bînin. Rêzdar Öcalan, rêzdar Barzanî. Yani heqaret nekin. Ji ber ku hîva vê derê pir peyam tên û pir zêde peyam hatine. Kekê Bedran, kekê Bedran binire tiştekî bêjim. Tu li welatekî Ewropa beqa salana rojnamevaniyê dikey. Rojnamevanekî Swîsrî bê bîne ji min re ji serokekî re bibêje rêzdar. Rêzdar Putin, rêzdar Biden, rêzdar Trump. Tiştekî wisa tune ye. Trump, Biden. Hîva, hîva avaya ji bo min û ji bo te nabêje. Ji bo hev dibêjin. Ê me em rojnamevan in. Ê min ez pir rehet dikarim bibêjim Abdullah Öcalan li filan derê ye. Ez pir rehet dikarim bibêjim Mesûd Barzanî çû Bexdayê. Ew ne heqaret e jî. Ev nana ev rast dibêjî di zimanê Ewropî de jî rojnamevan siyasetmedara re wextê ku li hemberî wan be rû bi rû be dikare bêje birêz. Ama wextê ku behs dike îcab nake bêje rêzdar. Mamoste min gotina te birî bibore tu dewam ke te basa referandumê dikir û tu were ser hilbijartinên îro. Baş e. Belê, wê demê gava ku referandomê de Newşîrwan Mistefa tenê mabû. Mam Celal pir nexweş ketibû heta yanî digotin miriye. Yanî wefat kiriye. Newşîrwan Mistefa jî kansêra wî hebû. Êdî Newşîrwan Mistefa li dijî referandomê derket rastî di destpêkê de. Di destpêkê de li dijî derket got ew referandom ne hewce ye, ne pêwîst e û ew referandom çi hûn çê dikin ji bo ku kemasiyên xwe yê berê gendelî Meseleya DAIŞ'ê şerê wê gereksiz bi hikûmeta Iraqê re be Şîiyan re be wekaleta Tirkiyeyê hûn şerê Iraqê dikin ku hemî mafê gelê Kurd teslîm kirî teslîm kiriye û becê jî aniye piraniya xwe. Hûn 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 wê nekin û hûn referandumê ji bo wê çê dikin. Rabûn bi carekî kak Bedran. Bi şev û rojekî de carekî rabûn civînek çêkirin, ew saziya parastinê çêkir, wezîrê hundirîn çêkir, mîna şewita dukandina gotin kak Newşîrwan Mustefa xwastiya balyozên welatên biyanî li Hewlêrê biteqîne. Allah Allah. Halbikî Newşîrwan Mustefa kansêrê wî hebû. Kêm mabû bimire. Piş ji xwe piştî salekî piştî salekî piştî vê nûçeyê mirî yanî wefat kir yanî. Pir pir nexweş bû. Em min em min ew li li mala wî li Londonê serdanê wî kir. Ew nedikarîbû rûne. Ew ew li ew li ser yataxê ku xwe pa pal ketibû bi min re diaxift yanî. Wiqasî nexweş bû. Serê te nêşîne Newşîrwan Mistefa jî bi revandin dan mecbûr ma an bikeve hepsê an jî biçe. Çû ewê, çû Brîtanyayê û çend roj piştî ku wefat bike vegera Silêmanî ew dizanîbû dimrî, diktor ji re gotibû tu filan mehê filan rojê tu dimrî. Welhasil serê te nêşim referandom, referandom çêbû. Piştî referandomê jî bi wî rengî êdî Kurdistan teslîmî bi taybetî jî teslîmî Tirkiyeyê bû. Mecbûr ma teslîmî Tirkiyeyê bû. Yanî wiq wane wiqasî bi hasanî qedexeya balafiran li ser Hewlêrê ranekirin. Piştî referandumê tu dizanî wo çawa niha li Silêmaniyê qedexe ye, li Hewlêrê jî qedexe çêkirin. Pir pirsê min hene hinekî kim bigirî ez dixwazim pir pirsan bikim. Mesela em ji vê beleya dewleta Tirkiyê çawa dikarin rizgar bibin? Yani mesela li Başûrê Kurdistanê em çawa dewleta Tirkiyê bi kîjan heqan tê nasnameya însana kontrol dike, rê rê dibire. Yani em çawa dikarin ji Tirkiyê xilas bin? Biye bela serê Kurdan, biye bela serê Kurdê Bakur temam ama Başûr jî wisa ye, çawa dibe? Kaka li Bakur rewş tiştekî dinê ye lê lê li Başûrê Kurdistanê dewleta Iraqê Serokkomarê wî Kurd e, wezîrê wî derve Kurd e, sala 2003 heta 2015 jî Genel Qurumay serfermandarê giştî Kurd bû û serokê îstixbaratê Kurd bû, serokê mehkemeya federal Kurd bû û êdinê jî alîgirê wan hemû yek bi yek Kurd bûn. Ji parleman û hikûmetê jî bigire. Tu wê demê Iraqe ku hemî mafê te ew kiriye, tu biçî bi navê neteweperestiyê, bi navê kurdayetiyê tu biçî vê Iraqê lawaz bikey û tu çi dikey? Û tu Tirkiyeyê bihêz dikey, tu şerê bi wekale ji bo Tirkiyeyê dikey. Niyeta te ew be an jî ew nebe. Ew yek. Ya dinê kemasiyê me bi xwe hebûn. Yanî kîjan Kurdê Bakur, kîjan rewşenbîrê Kurdê Bakur, kîjan siyasetmedarê Bakur wê demê got Kak Mesûd wisa meke, wisa meke, ew rast nîne, Iraq ne Tirkiye ye. Nexêr. Min heta beriya du salan jî min ji rayedarên Kongreya Netewî bîstiye Iraq jî dagîrker e, Bexda jî dagîrker e. Kak o Bexda çima dagîrker e? Destûra bingehîn ya Bexdayê te nivîsandiye û te ji xelk re gotiye dengê xwe bidinê û 75% jî Kurd deng danê. Serokkomarê te li wir e, wezîrê te derve li wir e, ew çawa çi dagîrkeriyek e? Wek Tirkan got Allah aşkın. Hemî Kurd di vê meseleyê de berpirsyar in, ne tenê PDK. Ez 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 xwe jî dixem nav de bi qasî ku ez li dijî wê bûme, dijî referandomê bûme, dema referandomê de hemî saytên PDKê navê min wek zelamê Qasim Suleymanî û wek zelamê nizanim kî û kî û kî û kî nîşan dane, lê ez heta niha jî li ser vê yekê mukir im. Tiştê ku fexr pêwe bikem jî tenê tenê ew e. Di şertekî wisa de tu hêvî dikey ku Türk em em ji belayê Tirkiyeyê xelas bibin. Nexêr. Di wir de yanî çi bêjin pusû pusû kemîna ku ji me re dînane li rêka netewperestiyê. Tu netewperestî dixwazî tamam keremka referandumê bike. Kako beriya referandomê. Bi şeş mehan şêwirmendê Erdogan negot Bakurê Iraqê dê demê pêş de referandûm bike û vegerê ser Tirkiyeyê mezin. Wisa negot û piştî wê bi şeş mehan referandûm çênebû. A dema referandûmê de kîjan rewşenbîrên Kurd ê ku derdorê min û derdorê te cesaret kirin wê pêşbîniyê bikin ka ku em mala xwe xira dikin. Em dewleta Tirk tînin ser mala xwe û kîmlik nasnamê ji me dixwaze li ser erdê me. A me ew nekir, me Iraq lawaz kir. Me Iraq bêhêz kir. Heger ku wê demê Kurd Kurd însan bana hanekî yanî Kurdê siyasî dibêjim ha qisûrî nemeyzîn yanî ez heqaretê li Kurdan nakim ez elîta siyasî ya Kurdê Iraqê dibêjim heger elîta siyasî nuxbeya siyasî ya Kurdî heger ku hanekî fam kiribana be wîjdan bana gendelî nekiribana û dikarîbûn Iraq hemî Iraq ya wan bû ya wan Şia Hîva qet nebûn. Hîva dibêjin yek deqa ez ê temam bikim. Sunnî hemî çûbûn cepheya El Daiş û El Qaîde û wane de tenê Kurd li holê de mabûn. Û siyaseta Fransa û Brîtanya û Amerîkayê jî di destpêkê de ew e ji Mam Celal û Kak Mesûd re gotin. Gotin me siyaseta me ne ew e em ji Kurdan hez dikin an hez nakin. Lê em dibînin li Iraqê de 65% Şîe ne. Ew şîî berê hemî avê xwe li Îranê vexwarine. Heger ku em bixwazin balansekî li hemberî Îranê çêbikin, li rêka beşdarbûnekî wê bihêz û demokratîk li Bexdayê dibe. Lê bi referandûmê de me ew ew kir û Tirkiye niha bihêz bû. Ê em niha çawa ji belaya Tirkiyeyê xelas bibin? Hîwa gotinê me bila pirsa esasiyê ji te bipirsim. Dewleta Tirkiye heqiten dixwaze Başûrê Kurdistanê dagir bike, îlhaq bike yan li pê gerîlla ye û dixwaze tenê gerîlla têk bibe û vegere welatê xwe. Yani armanca dewleta Tirk yan ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistan hebûna gerîlla ji xwe re weke hincet bikartîne. Yani gerîlla nebe Referandûm dike hincet. Referandûm nebe tiştekî de muheqeq bahaneyekî ew ê ji xwe re bibîne ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê. Vê derê de şîrova te çi ye? Yani armanca dewleta Tirk heqeten tenê têkbirina gerîlla ye? Ew zerer û ziyanê elîta siyasî ya Başûrê Kurdistanê li Kurdan daye, Saddam Husên jî lê nedaye. Were. Ev îdayekî cidî ye tiştê tu dibêjî. Çawa dikarî tiştek wisa bêjî? Ez ez bi argument diaxivim. Ez gotina slogana nabêjim. Ez ne dînim. Ez min Mesela kî çi zerar daye Başûrê Kurdistanê di nava Kurdan de? Zanîngeh xwîndiye û min ji bo Kurdistanê ez çar caran birîndar bûme. Û li her çar parçê Kurdistanê jî hemî sinûr geriyame û li hemberî her çar artêşan jî min şer kiriye. Ez bi îdia vê dibêjim. Zererê ku elîta siyasî li Kurdan daye, Saddam li Kurdan nedaye. Saddam 8000 kes li Helebçê kuşt. Lê were ji min re bêje li Helebçê ji 8000ê eger zêdetir jin bi destê têgihiştina piyawsalarî, nêrsalariya Kurdan nehat be kuştin, were ez ê hesab bidim te. Kako wisa ye. Kako wisa ye, walla wisa ye. Dema Saddam de hîsiyet hebû, namûs hebû, şeref hebû, kesayetiya Kurd wiqasî neketibû. Niha xewn û xeyalê elîta siyasî Kurd ew e çawa biçe li li Şeqlawe, li Zergete, li cihekî hawîne hewar turîstîk sê bîrêyan vexwe zigê xwe têr bike û şevê keçkekî Lubnanî Lubnanî an jî Îranî bibe hotêlekî herî xweş. Ew ji xeynî wê xewnek, xeyalek, tiştek nemaye. Gava Saddam bi wî rengî nebû. Gava Saddam em zarok bin cîranekî min hebû pêşmerge bû. Her şev dihat xwarê du sê polîs dikuştin. Lê Saddam nehêla zarokê wê royekî birçî bibin. Kakê Bedran Em nav hikûmeta Kurdistanê nava wiqasî zêr û zîv û pere û petrolê de tu tu karmendên Kurdistanê 15 heyvan mûçe negirtina. Be bê mûçe kar dikin. Yani Saddam û Xumeynî û Atatürk kengî wisa kirine. Em em gerek henekî bi henekî be wijdan ba. Baş e. Hîva tu dixwazî em çawa bikin zanî? Niha mijarê me gelekîn. Ez bawer dikim kêfa hevalan, temaşevanan gelek ji te re hatiye ji tarzê axaftina te re, sohbeta te re. Em vê derê bi dawî kin ji ber ku pir pir zêde dirêj bû, dirêj be jî ne baş e. Rojekî din soz em dîsa werin li ser eynî babetan em bidomînin. Di derbarê siyaseta Başûrê Kurdistanê de hem di dewra Saddam de hem di dewra niha de gelekî agahiyê te hene tu dişopînî. Tu bixwazî em carekî din hefta pêşiya me yan rojekî din em bidomînin. Ne na xem nîne tu çi bixwazî biborîne min pirsiyarê te 100% nekarîbûn bersîv bidem. Tu kengî bixwazî em wisa bikin. Na te bi axaftina xwe te bersiv da hemî pirsan. Lê belê pirs ji ber ku gelek in di bernameyekî de meriv nikare bersiv bide hemiyan elbet. Lê gelek xweş bû. Gelek spas hevalê Hîva. Spas bo temaşa. Tiştê ku bixwazî bibêjî qasî deqeyekî du deqe ez wext bidim te tu tiştê dilê xwe de bibêje û paşê em xatir ji temaşevanan bixwazin. Ez hêvîdarim ew êrişa dawiyê ya dewleta Tirkiya bi dawî lê werê û xwe bê moral neken. Yanî Îran mijûlî hilbijardina serokkomarê ye lê ev êrişa Tirkiyeyê ne li dijî me ye. Dijminatiya Îran û Tirkiyeyê li hemberî hevdû sûdê sûd ji bo me jî ew dike. Niha heger ku dijminatiya wan nebaya net wek li Efrînê Tel Rifat jî li destê Kurdan derdixistin. Kurdê penaberên Efrînê li wir jî dikuştin, li wir jî derdixistin. Li Kurdistana Başûr jî wê çend rojan de serokkomar bikevî ser kar ev yek, ev havsengî îhtîmalekî mezin heye bê guhertin. Ez dixwazim Kurd mêjiyê wan mêjiyê pisîkan nebe, bi hestî nefikirin, hest tişteke, mantiq tiştekî dinê ye û zextê xwe berdewam bikin. Ev siyaseta PDK siyasetekî nerast e, lê bi qasî PDK kemasiyê me aliyên dinê jî hene. Me beriya 10 salan, 15 salan ev yek nedît. Ev yek nedît. Tê bîra min beriya 15 salan ez li vê Brukselê dihatim ser cadê. Min digot ew yek xelet e, min xwenîşandan dikir. Mirovên min ji min re digotin ya babo tu ma tu bûyî meymûn li ser cadê de axivî û qasî dolar dirijên. Jiyana me pir xweş e. Ê min jî digot abûriya dolar û abûriya diziyê nabe abûrî. Wê rêyekî werê li ser serê te de biteqê tu peşîman bibî. Gelek spas hevalê Hîva. Carekî din muheqeq tu dîsa vê derê em bi hev re bernameyekî xweş em ê çêkin. Temaşevan hêja tiştê ku Hîva dibêje, Hîva Xoşnav gelekî girîng e. Binêrin neteweperestî ji hestê însan tê. Yanê pir hêsan e ku mirov însanan manîpule bike bi hestê wan. Ama tu wextê ku mantiq bixî dewrê ew zehmettir e. Yanê ya esas ew e ku mirov li gorî çi li gorî fayda netewa te ye, li gorî mantiqê tev bigerî, nekevî bin, nebî êsîrê hestên xwe. Ji ber ku hest mirovan dixapîne. Û ya muhîm mantiq e. Ev şîroveya Hîwa ye. Gelek baş e Hîwa. Belê temaşevanên hêja ez xatir jî ji we bixwazim. Deqekî Hîwa baş e. Xatirê te Hîwa gelek spas bo beşdariya te. Serçavan spas ji boy te ji boy we û ji boy temaşevanê we gelek spas hêviya serkeftin û xweşî û şadiyê ji we re dixwazim. Her bijîn. Gelek spas. Baş e bi hêviya rojên xweş û azad xatirê we dem baş.